Gelo Kurd dikarin baweriya xwe bi banga Ocalan ya ji bo yekîtiya netewî bînin? Cenabê Cenabê Serokê hêja, hûn bi xêr û xweşî ser serê min, ser çavê min re hatin Bakurê Kurdistan. Netewa Kurd bi hesreta pêkanîna yekîtiya Kurdan dilê wê dişewite. Lê belê yekîtiya netewî bi xwestekên hestiyarî pêk nayê. Ger dema rast armancên rast û mirovên rast bi awayekî rast werin cem hev, yekîtiya netewî dikare ji bo gel azadiyê bîne. Wekî din, heke hûn hewl bidin ku yekîtiya netewî bi mirovên xelet û yên xwedî ajandeyên veşartîn re ava bikin, ew yekîtî xizmeta yekîtî û azadiya netewa Kurd nake. Ji bo bidestxistina vê yekê divê em ne li ser hestan belkû li ser rastiyên dîrokî û li ser rastiyên îroyîn tev bigerin. Banga Abdullah Ocalan a dawiyê ji bo Kongreya Netewî û pêşniyarkirina Serok Barzanî ji bo Serokatiya Kongreyê divê di vê çerçoveyê de were nirxandin. Banga Ocalan samîmî ye an jî lîstikeke din di nav lîstikan de ye an jî di bin navê Kongreya Netewî de ji pişt ve xencerkirin e. Piştî salên 1980an pkk bandor û hêza PDK'ê li ser netewa Kurd nas kir û dît. Loma jî banga bereyê neteweyî kir û cara yekem di sala 1983an de protokolek neh xalî di navbera PDK û PKK'ê de hate îmzakirin. Bi xêra vê protokolê pkk hat Başûrê Kurdistanê û ji her derfetên PDK û pêşmergeyan sûd wergirt. Lê belê pkk bi dizî ve bi Saddam re hevpeymaniyek dijî PDK'ê pêş xist. Sala 1985 an li Heftanînê êrişî Partiya Komûnîst a Kurdistanê kir û pêşmerge şehîd kirin. Di navbera partiyên kurdî yên li herêma Behdînanê di navbera eşîr û partiyan de tovên neyartiyê çand. Yanî pabendî protokolê nebû. Ji vê demê û pê ve her gava ku pkk behsa yekîtiya netewî kirî wek salên heştiyan Hemî rêxistinên Kurdan ji pişt ve xencer kirine. Her gava ku ji bo Kurdan derfetên tekoşînê derdiket holê, pkk jî nişka derdiket holê û bi gotina yekîtiya netewî hestên gel îstismar dikir. Hemî raya giştî mijûl dikir û bi hevkariya hêzên biyanî ajendaya xwe ya veşartî pêk dianî. Bo mînak. Di sala 2013 de hewldanek ji bo Kongreya Yekîtiya Netewî ya Kurdistanê hebû. Li Rojava derfetên azadiyeke mezin hebû. Herêma Kurdistanê bi serokatiya Serok Barzanî hem ji hêla madî û hem jî ji hêla manevî ve piştgirî da Rojava. Pkk û pêkhateya wê ya Rojava YPG'ê carekê din ji çavkaniyên PDK'ê sûd wergirt. Piştî demekê PDK wek dijmin îlan kir. Heya ji bo sabotekirina Kongreya Netewî di 27 û 28 Xizîrana 2013 de li Amûdê komkujiyek pêk anî. Bi rastî ji vê demê ve pkk dijminatiya xwe ya li dijî PDK'ê gihandiye asta herî bilind û niha bi vê sicîla tarî ya pkk gelo em dikarin baweriya xwe bi banga Ocalan a ji bo yekîtiya netewî û pêşniyara wî ji bo Serok Barzanî wekî Serokê Kongreyê samîmî bibînin? Daxuyaniya Ocalan banga yekîtiya netewî kir û ji bo serokatiya wê jî Serok Barzanî pêşniyar kir. Ocalan bi vê daxuyaniyê dixwaze kirasên netewî bike ber PKK'ê. Her wiha ew kongreya armanca nediyar ji hêzên Kurd ve gava hat redkirin ew ê bêjin ew yekîtiya netewî ya Kurd naxwazin. Lê di rastiyê de pkk xwedî wê îradeyê nîne ku banga yekîtiya netewî bike. Dema ku Abdullah Ocalan behsê yekîtiya netewî dike, ew qet behsa yekîtiya netewî ya Kurd an Kurdistanê nake. Ocalan heta Kurdan wekî neteweyekê nas nake. Bi rastî di belgeyên Kongreya PKK'ê de Ocalan heta zimanê Kurdî wekî teneka gilêşî pênase dike. Wê heta bi eşkereyî diyar kir ku ew ji bo Kurdan xelet dibîne ku mafên netewî û çandî bixwazin. Kesek ku doza wî Kurdayetî an Kurdistan nebe ma qey dikare banga yekîtiya netewî ji bo Kurdan bike? Na! Ocalan li ser daxwaza dewleta Tirk li Îmraliyê daxwaza yekîtiya Kurdan kir. Banga Ocalan a ji bo yekîtiyê ne ji bo yekîtiya nav mala Kurdan bû. Banga Ocalan ji bo wê yekê ye ku hemû Kurd pabendî peymana Mîsaqa Millî ya dewleta Tirk bibin. Ocalan li beramberî naskirina wî soz daye dewleta Tirk ku hemû Kurdan bi wan ve girê bide. Yekîtiya netewî ne bi gotin e, bi cewherî tê kirin. Ger pkk yekîtiya netewî dixwaze, divê pêşî daxwazên xwe yên ji bo Kurdan bi zelalî diyar bike. Divê li dijî hemû partiyên Kurdan ên li Rojhilat. Başûr û Rojava agirbestê saz bike û garantî bike ku ew ê çekan bi kar neyîne. Divê hêzên xwe yên di nav Heşdî Şe'bî de belav bike. Divê ew deverên stratejîk ên ku li Başûrê Kurdistan dagir kirine radestî hêzên fermî yên pêşmergeyî bike. Divê wî zimanê xwe yê jehrî û dirêwîn yê di medyaya xwe de ku di navbera Kurdan de nakokî çêdike bêdeng bike. Heyanî ku ew yek pêk neyê Yekîtiya Netewî bi pkk re nayê çêkirin. Yekîtiya Netewî ne bi gotinan e, lê bi kirinan e. Divê pkk pêşî ji ber êrêşên xwe yên li dijî partiyên din ên Kurd ên di 50 salên borî de xwe rexne bike. Bêyî van banga Ocalan û partiya wî ya ji bo Yekîtiya Netewî ne ji bo bilindkirina tekoşîna Kurdan e, belku ji bo girêdana dest û lingên hêzên Kurd e.